Li Tirkiye Partiya Demokratîk ya Gelan HDP ku daxwazê dihate kirin ku parlamento û hemû şaredariyan vekêşin, li Enqere paytexta Tirkiye bi civîneke berfireh biryara xwe bi 12 xalan diyar kir. Hevserokên HDP ragihand ev ji parlamento û şaredariyan venakêşin û bang li desthilat û muxalefetê kirin ku hilbijartineke pêşwext bê kirin. Tayînkirina qeyyûman li ser şaredariyên HDP û daxwaza hilbijartineke pêşwext mijara serekeya partiyên muxalefet û dijberenin. Cîgirê Serokê Giştî CHP Yıldırım Kaya tayînkirina qeyyûman li ser şaredariyên HDP şermezar dikin û dibêje bila di şaredariyên qeyyûm li ser hatine danîn de hilbijartin çêbe. Her wiha Kaya biryara hilbijartineke pêşwext mafdar dibîne û dibêje ger desthilat jî bixwaze ev jî amade ne bû hilbijartinê. Kürtleri yok sayan bir yer 96. Îro desthilateke ku Kurdan qebûl nake û berê jî li ser 96 şaredariyên wê qeyyûm tayin kiribû heye. Wek CHP di serî de jî me tayinkirina qeyyûman şermezar kirîbû. Em vê yekê weke binpêkirina îradeya Kurdan binav dikin. Em dibêjin qeyyûm nikarin heta 5 salan li ser şaredariyan bin. Bila ji bo şaredariyên ku qeyyûm li ser hatine tayin kirin hilbijartinek çêbe. HDP mafdar ku hilbijartineke pêşwext daxwaz bike. Ger desthilat jî bixwaze CHP her amade bu hilbijartinan. Cîgirê Serokê Giştî Partiya Oldar Saadetê Bülent Kaya jî bertek nîşanê tayinkirina qeyyûman bo ser şaredariyên HDP dan û got kesên bi hilbijartinê hatine ser kar pêwîst e bi hilbijartinê biçin. Kaya da zanîn ku şertên heyiyên Tirkiye zorê dide desthilatdarê ku neçarî hilbijartineke pêşwext pêk bîne. Siyasal, sosyolojik ve ekonomik şartlar Li Tirkiye şartên civakî, siyasî û aborî her ku diçe zorê dide partiya desthilatdar ku hilbijartineke pêşwext pêk bîne. Ji ber ku êdî ne hikûmetê bi rêve birin, ne daxwazên gel têne bicîkirin, ne jî pêşiya qeyrana aboriyê tê girtin. Her wiha qeyyûmên li ser HDP jî nayên qebûl kirin û em dibêjin kesên ku bi hilbijartinê hatine serkar, pêwîst e bi hilbijartinê ji serkar biçin. Ji bo bereke bihêz, serokê me bi hemû partiyan re dê bicive û di rojên bêda bi HDP re jî dê hevdîtin bêkirin. Li Tirkiye di heftê Hezîrana sala 2015 de hilbijartinên giştî pêk hatibûn. Di vê hilbijartinê de Partiya Desthilatdar AK Parti bi tena serê xwe nikare bû bibe desthilatdar û biryara hilbijartineke pêşwext dabû. û di yekê mijdara sala 2015 de hilbijartinên giştî hatibûn dubare kirin. Îro jî hemû partiyên muxalefeta Tirkiye daxwaza hilbijartineke pêşwext dikin, lêbelê Partiya Desthilatdar AK Parti û hevkarê wê MHP dibêjin di şertên heyî de pêwîst nake hilbijartineke pêşwext bê li darxistin. Xuya ku ev banga HDP dê rojên bê de zêdetir li siyaseta navxweyiya Tirkiye de bê nîqaş kirin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Ankara. Şiddet olsun ve kadınlar korumasız kalsın.